Nekleşe tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qesr her jî Allahê bû Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bi seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê got pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Dehê meha Remezana sala 1440 hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam Got pazdehê meha Gulanê ya ji sala 2019 roja çarşemê li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin ji Riyadus Salihînê bi Mala Muslimê Mala Mezûra. Di behsa çi de ye? Girtina heval Paşmî û wezîrekî qenc û baş. Hevalê xirab mo pêr hevaltiyê neke, însanê ne qenc mo neke alîkarê xwe, mo neke wezîr ji xwe re neke berdestikê xwe, di behsa wê de ye. El Exîllâ'u, Rebbê Alemê di sûretê Zuxruf ayeta 67 de wiha dibêje, El Exîllâ'u, heçîka dost û heval, ê di dinyayê de ku dostanî û hevaltî bi hev re kirina, yewmeizin, di roja qiyametê de, ba'zuhum li ba'zin aduwwun, hin ji hina re wê bibine neyar, illel mutteqîn, Îlla hevalê ku teqwadar bin, hevalê ku ji Xuda tirs bin, evane nabine neyarê hev, lê wekî dî ev hevaltiyê din ê, evan hevalê din wê te bine neyarê hev. Çima yê bine neyarê hev? Ew heval wê ji wî hevalê xwe re bêje, Te min ji rê derxistiya. Min li çav te kir, te ev riya xirab te da ber min. Te kir ku ez vî îşê xirab ez bikim. Te kir ku ez vê gotina henê ez bêjim. Te kir ku ez vî gunêya henê bikim. Ev pîrek wê bêjê, te ez ji rê derxistim. Te kir ku ez vî qiyafetê henê xeyrî îslamî li xwe bikim. Min li çav te kir. Ew ê bê, te ez ji rê derxistim. Ay vî ev dostanî henê. Evan bostanî hale wê bine neyarê hev lê ji xeynî ê ku ji bo Xwedê hej hevdû kiribin û teqwadar bin ji Xweda tirs bin evane nabine neyarê hev. Yekê pirseke sêde. Belê. Got yekê go nikaribe rojî bigire sêda û zê bê ez ê rojî girim ma çawa ye sêda. Ma pê gunehkar dibe. Na wextê go nikaribe bila negire. Xwe tane gotiya Bila negirî. Bê ma rojayiyê qebûl bê. Ha ha. Wexta ku hinekî pê têşê, weke na însanekî di seferê de, î di seferê de ya, xwe tane gotiye ê di seferê de karê rojî negirî. Lê wextê ku zehf pê neyêşê, bigirê çêtir e. Wan tesumû xeyrun lekum. Ta hinekî ez têşim. Yan ez î di seferê de me, helbet ez ê hinekî pê bêşim. Ez karim negirim. Lê ku ez bigirim jî çêtir e. Wextê ku êşeke ne zêdeyê qeweta min bê. Lê wextê ku êşeke zêdeyê taqet û qewetê bê, ew hingî bila negirê. Gava bi wê rojiya xwe ku zanibê wê tehlûkekê bibînê, tehlûka mirinê yan nexweşiya wî wê dereng rehet bibê, wê nexweşiya wî zêde bikê, wê bibe sebebê ku nexweşî zêde bibe, ya pîreke bi hemleya bi wê rojiya xwe têşê, divê ku zaroka wê ji ber bavêjê, ji ber herê, tehlûka wilo hebe ji xwe bila negirê. Guneh e, pê gunehkar dibe. Lê wextê ku tu tehlûke tê de nîna, arê hinekî pê têşê, ew hingî rojî bigirê çêtir e. Bila bigirê. Zirar nake. Ebû Seîd û Ebû Hureyre Xwedê ji wan razî bê dibêjin Resûlê Xuda hal gotiye. Ma be'asallahu min nebiyyin Xwedê Teala ti pêxember neşiyandina û ti xelîfe jî nerakirina illa kanet lehu bitanetanî di Yanî îllah du wezîrê wan hebûne. Yanî çiqa pêxemberekî ku hebûya yan çiqa xelîfekî van pêxembera ku hebûya, xelîfekî ku rakiriya, îllah du wezîrê wan hene. Bîtanetun te'muru bil marûfî. Hinek wezîr hene emrê wa dikin bi qenciyê, emrê wa bi başiyê dikin, we tehuzzuhu aleyhî û eşqa wa li ser qenciyê dikin û bîtanet newayî dî hene wezîr newayî dî hene. Got emrê wa bi neqenciyê dikin û eşqa wa, teşwîqa wa li ser xirabiyê dikin. Yanî îlla her însanekî serokek û mezinê ku hebin ku bê wela wezîrê wî her tim wê qenc bin ne wile. Heval ne wî qenc hene û heval ne wî pîs jî hene. Hevalê qenc emrê wî bi qenciyê dikin, hevalê pîs emrê wî bi pîsiyê dikin. Wel masûmu men asamallah, masûm kî ê ku Xwedê wî muhafaze dike. Erê. Ew ê ku Xwedê ew ji guneha parastiya, a ew î masûm e. Yanî êna xwe divê ku em çi bikin? Em ji xwe re wezîr ne wilo bikirin ku emrê me başiyê bikin û eşq û teşwîqa me ser qenciyê bikin. Aîşe Xuda jê razî wê dibê Resûlê Xuda gotiya, Îza aradallahu bil emîrî xeyren, wexta ku Xwe Teala qenciya serokekî, amirekî, mezinekî bixwazê, ceale lehu wezîre sidqin Xwe Teala wezîrekî rast dikê nesîbê wî. Heger ev serok xweşbîra bike, in nesiya zekkeruhu, tênê bîra wî. Tiştek xweşbîra kir, ev wezîrê wî yê ênê bîra wî, yê bê ha filan tiştî em bikin. Da we în zekera ji xwe bîra wî bê eaneho wê alîkariya wî kê. Ev wezîr wê alî serokê xwe kê. Lê wextê ku wêza arade bî xeyrê zalike wextê ku xwe teala neqenciya wî serok û mezinî bixwazê ceale lehu wezîre sû'un wê xwe teala wezîrekî xirab jê re bikê nesîb. Da heger ev mezin xwe ji bîra ke lem yuzekkirhu wezîr wî tiştî nayêne bîra wî û heke anî bîra bîra wî jî bê lem yu'inhu alî wî nake heta kalê wê îşê wî xira ke. Îdî ne lazim e leh mezinê dewletê bin. Mesela di malê de jî mezinê malê kî ya? Em ê vê hedîsê jî xwînin. Mezinê malê kî ya? Mêrik bav mezinê malê ye. Xwe Teala qenciya vî zilamî bixwaze wê pîrekeke salih qenc kê nesîbê wî. Li heke vî zilamî cana xwe tiştên ji bîr kirin wê pîrekê nê bîra wî. Heger del bîra zilam bin wê pîrek alî wî kê. Yanî li ku dirê bê bila bibê. Yanî mezin serok yanî hevalê ku îlla miho hişyar bikin ji qenciyê re û alî miho bikin ji qenciyê re gava hebin înşallah ew ji qenciya miho ye. Yekî gotiye hikmê vê araka heram çi araka. Araq. Ha araq araq ew ecebe ya. Gotiye araq arak. Araqê. Hikmê araqê çi ye? Heram çi ye? Hikmê vê araqa heram çi ye? Evdilkerîm pirsiya nayê fêmê tam. Birayê Evdilkerîm em dixwazin ku tu pirsa xwe hinekî dî jî tu vekê. Û yekî dî jî Behsa Iraqê îçkiyê dike gelo hukmê Iraqa heram. Û yekî dî jî gotiya Hasta olan birinin yerine oruç tutmak kabul mu değil mi bilgi Na ne hewce însanê nexweş ê nexweş xwe ne lazim e rojî bigire îdî em ji dêl wî ve rojî nagirin. Piştî li ser wî ne ferz e, em ji dêlî ve ne hewce em rojî bigirin û bi kêr nayê jî. Ji xwe heke peyre rehet bû wê qeza bike. Heke rehet nebû ji dêl her rojekê ve wê fidyekê bidê. Arê wê fidyekê wê bidê kefaretê xwe wê bidê û guneh ser nîne. Kefaretê wê jî mesela çiqas e 10 milyona wan wê bidê. Ev birayê Ebdulkerîm pirsa ku kirî gelo behsa Iraqê dike yan behsa tiştekî dî dike? Hukmê Iraqê. Hinekî dî jî vekiribana em ê kêfxweş bin deqenan fehm bikin. Belê. Ebû Mûsayê Eş'arî, Xuda jê razî bê. Yekî gowerê mezinatiyê bixwaze Got bê kam bikina mezinê filan tiştî miho wî neke serok û mezin. Got ew dawa mezinatiyê û walîtiyê û amirtiyê bike miho wê wezîfê nediyê da. Miho bê miho îçkê bifiroşe seyda. Ha. Belê. Miho îçkê bifiroşê ma bi kêr tê em bi kêr nayê. Bi kêr nayê. Çima? Di îslamê de Quralek, qaîdekî halo heye. Gava tiştek bû heram, ku tiştek bibe heram ser sebebê wê û têkiliyê wê ê ku eleqa we û teliya we tê de heye hemû şirîkê wî gunhî ne. Weke ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Ê ku eraqê vedixwê, ê ku difiroşê, ê ku dihilgirê, ê ku wî tirhî diesirênê. Ê go garsontiya wî dike hemû şirîkê wî gunî ne, laneta Xwedê li hemû wa ye. Tu bifiroşê, tu hilgirê, tu reklama wê bikê, tu hemaltiya wê bikê, tu neqliyata wê bikê, tu wî tirhî, ez xwediyê raz im. Ez tirh difirojime ticarekî wilo, Ew ticar yê wê tirhî bike eraq, ê bike bîra, ê bike îçkî, ez jî şirîkê wî gunhî mam. Ez bakime emela ez bê werin vî tirhî kom bikin, bikine qasa de, bikine sebîka de, ew emele zanin ku ez ê vî tirhî bifiroşima yekî, ew yek jî ew dewlet tekel, tekel bayî, Em difiroşine tekelê, difiroşine dewletê, dewlet jî yê bike îçkî. Xwediyê wî erdî, xwediyê wî razî got ez im. Laneta Xwedê li min e jî, ez şirîkê wî gunhî me. Ew emelê got tên wî tirhî diqirêfin û bar dikin, dihilgirin dikine sebîk û qasa de, dikine qemyonê de. Xwediyê wê qemyonê di şirîkê wî gunî ye, laneta Xwedê lê ye. Ew emelê ku li wir dişixulin. Û ew îşçî û emelê ku pey rê ji qemyonê vala kin û yê ku di wê fabrîqê de dişixulin û yê ku nobeta wê fabrîqê digirin û yê ku ew fabrîqe vekiriya û ruxset daya û yê ku reklama wê dikin û heme yê ku garsontiya wê dikin û yê ku bifiroşin heme yê ku teriya wî tê de hebe, Hemû şirîkê wî gunhîna weke ku eraqa xwar bin. Pê gunehkar dibin. Faîz jî eynî wilo ye. Faîz me got heram a. Ê ku faîzê didê û ê ku distênê û ê ku dibê şahid dinivîsênê. Weke li va banqa ew yazîciyê ser bilgîseyarê, ew memûrê li ser bilgîseyarê Û yê ku di wê banqeyê de çaycîtiyê dikin û wa de paspas dikin, wa de paqij dikin û ew guvenlikçî, ew nobetçiyê ku li ber deriyê banqeya nobeta wê fayîzê digirê û ew temîrciyê ku hatî ew masa, ew merengoz, ew ê ku masa ji wa re çêkirine, kursî ji wa re çêkirine. Ew xwediyê ku qilîma anî ji wan re girê daya, ew bîlgîseyarciyê ku bîlgîseyarê wa bi heve monte kirina, heme ê ku teliya wî tê de hebe hemû şirîkê wê fayîzê ne, hemû pê gunehkar dibin. Ferq nake. Belê. Û tu bê ez ê wê çikiyê firoşime kafira jî bi kêr nayê, dîsa heram e. Lewra wextê ku ayeta îçkiyê hat, vêga ewil îçkiyê heram nebûbû. Di dewra Îslamê a ewil de hê Xwedê îçkiyê heram nekiribû. Ashabiya îçkî vedixwar, eraq vedixwarin. Lewra hê ayeta ku bê heram e xwe jê dûr bikin, hê ew ayet nehatibû. Piştî ku ayet nazil bû, ew îçkiya ku Di malê xwe de hilandibûn van ashabiyan, ew îçkî hemû bi erdê de rijandin. Negotin wala deka hey îsal jî me ewqa mesref lê kiriya, me kiriye ji xwe re, me xurmê xwe, tirhê xwe me kiriye eraq, ka me îsal jî vexwin, hey me xisara xwe kiriye. Wilo negotin. Yan ka me bifiroşine kafiran, mesela li Medînê Yehûdî hebûn, karîbûn bifiroşine wan, nefirotin. Bi erdê de rijandin. Tu bifiroşî kafira jî dîsa bi kê nayê heram e. Ebû Mûsaya Eş'arî dibê, Ez çûme ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam, ez û zilamekî dî kurapê min bûn. Yekî ji van kurapa got, Ya Resûlê Xwedê, emîrna ala ba'dî, ka me bike amir û serok li ser hinek wa wezîfeyê ku wellakallahu azze we cel ku Xwe Teala kiriye bin destê te de. Me bike walî û mezinê tiştekî. Û yê dî jî eynî wilo got. Wî kuramê min ê dî jî wilo got. Feqale got, Inna wellahî, Pêxember jî got, Wellahî em la nuwellî hazel amele eheden got se'elehu. Kesekî got vê wezîfê bixwazê em wî nakine wezîfedar û amir û mezinê wî tiştî. Însanê ku aşiq bê, meyla wî li ser vî mezinatiyê hebe, em wî nakine walî, em wî nakine wezîfedar. Erê. Divê ku em ji ber xwe em bê were filan kes tu bibe wezîfedarê vê îşî. Ew jî ew were bêje bê ka bidine min em nadine ka. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesna li Allahê li min û Rabbê alemê.